Navê min Şeha Xelîl berdevka Kongra Star Kantona Qamişlo ji xwe em tev dizanin niha hemle wê dest were pêkirin dem dema azadiyê ye dem dema azadiya Rêber Apo ye. Bi rastî ev 23 salê Rêber Apo ji xwe em tev dizanin di girtîgeha Îmralî de ye û bê navber jî tecrîd li ser berdewam e heta roja îro. Lê mixabin em çiqa dinarin ji bo hemû dewletê navnetewî, ji bo CPT, ji bo hemû yekî dibêjin em mafê mirova diparêzin. Lê hîn jî bêdeng in li beramberî tecrîda li ser Rêber Apo heta niha tê kirin. Ji heme heta mafê însanê dîlgirtî di hundirê zindana jî de ji wêna jî bêbehre û heta ana ji xwe em tev dizanin. Ji bo vêna îro heme siyasetmedar, heme rêxistinê sivîl, heme rewşenbîr îro dibêjin ev bûye dem dema azadiya Rêber Apo bi vî rengî nema tê qebûlkirin. Ji xwe em tev dizanin yanî giştiya Azadiyê jî ji xwe ji Esîna heta Roma dest pê kir û banga wana jî ji xwe em tev dizanin ji bo dem dema azadiyê ye. Hem ji bo dem dema azadiya Rêber Apo ye, her wiha wekî di jî nû ji bo ku Partiya Karkerê Kurdistan ji qaîma terorê were rakirin û yanî bi vî rengî mesîra wana berdewam kir. Giyan wek dibê cê xwe û rapora xwe gihiştin heme mafê mirova û dinyayê dan xuyanî kirin. Ji bo vêna jî ji xwe ême jî herdem em hemlê dest pê dikin. Ji xwe berî salkê jî me hemle dest pê kiribû dem dema azadiyê ye. Carekî di jî ana di 15 mehê de roja 15 mehê em dest bi hemla xwe nî duwemîn dikin heta 25 mehê. Di roja 15 mehê de em li heme ser asta rojava di eynî saet de di eynî roj de saet 11 demjimêr em dest bi çalakiya xwe hemla xwe dikin wê bi meşê were destpêkirin. Û ji xwe em tev dizanin di meşê de wê dîmenê Rêber Apo û ji bo azadiya Rêber Apo wê werin rakirin û di hundirê wê de jî ji xwe em tev dizanin 25 mehê tundiya li ser jinê ji bo wê duruşme û pankart wê ji bo wêna jî ji bo tundiya ser jinê jî wê werin rakirin. Lê her wiha ev hemla hanê jî ji xwe em tev dizanin. Him semîner wê werin dan li gunda, li bajara, li saziya, li muesesa. Ji xwe ev semîner jî bi taybet him a yekemîn ji bo guhertina zihnî taybet ji bo zilam. Ji ber em her dem dibêjin gerek yanî ji bo azadiya jin em tekoşînê bikin lê ema di hundirê azadiya jin de jî em tekoşînê bikin pêwîstî pê heye zihniyeta zilam were guhertin. Ji bo ku em karibin him jin him zilam em hev re kar bikin ji bo azadiyê. Ji bo vêna jî a girîng me dî semîner ji bo û him perwerde ji bo zihniyeta zilam werin dan him jî ji bo em tev dizanin şidet û tundiya li ser jinê bi heme rengê tundiyê cûr bi cûr li ser jinê tê meşandin. Ji bo vêna jî wê werin meşandin û ji xwe gelek çalakiyê cûr bi cûr wê werin lidarxistin. Me got him ji xwe hemle di hundirê hev de ye, him ji bo dem dema azadiyê ye, him jî ji bo tundiya li ser jinê wê bi gelek rengê çalakiya wê çalakiyê me berdewam bin û ji xwe carekî di em dibêjin ji bo Dem dema azadiyê wê bênavber yanî bênavber ne û me hemle dest pê kiriye ji 15 mehê heta 25 mehê û hemla me wê bi dawî bibe ji xwe heta 25 mehê tundiya li ser jinê bi dawî dibe lê ama ji bo dem dema azadiyê ye em dibêjin ev ji bo me xala yekemîn a em bixin ji bo hedef û armancê xwe em ji tevahî dinyayê re bidin xuyanîkirin û dem dema azadiya Rêber Apo ye bi rastî dem dema azadiya Rêber Apo ye ji ber dinya jî nema vêna qebûl dike.